بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين. بینەرێت ڕێزدار، سڵاڤێت خودایە مەزن و دلۆڤان سەر هەوە بن، ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و بەرەکەت بن. ئەڤە خودێ تەعالا جارەکا دیتر ژیە مە دا کو ئەم بێینە خزمەتا هەوە و ل خەلەکەکا نویش بەرنامێ هەڤاڵێن پێغەمبەری عەلەیه سڵات وەسەلام. ئەڤرۆ ژی بینەرێت ڕێزدار، وەکی خەلەکێن بووری چەند خەلەکەکە ئەم دگەل هەڤاڵەکێ خۆشتڤیە پێغەمبەری داین عەلەیه سڵات وەسەلام. ئەو هەڤاڵێ کو ئیسلاما وی فەتح بوو، یەعنی ئیسلام بوو ناوی کات دەما کو بوویە بوسڕمان فەتح بوو بۆ ئیسلامێ. ئەوە کو هیجرەتا وی هیجرەتا وی یا عەلەنی بوو یا بئاشکرایی بوو. ئەوێ کو خیلافەتا وی هەمی عەدالەت و دادپەروەری بوو. ئەو هەڤاڵێ پێغەمبەری عەلەیه سڵات وەسەلام ئەوێ کو دیرۆکا وی، ئەوێ کو سیرەت و ژیانا وی ل بیرەوەرییا هەر مرۆڤەکێ بسوڕمان دایە و قەت نایەتە ژبیر کرن. بەلێ ئەو مرۆڤ و ئەو هەڤاڵێ خۆشتڤیێ پێغەمبەری عەلەیه سڵات وەسەلام عومەر الفاروق، عومەر ئەمیر الموئمنین، عومەر ئەوێ سەرکردە و عومەر ئەوێ دادپەروەر. چەند خەلەکێن بووری دا بینەرێت ڕێزدار ئەم دگەل عومەری بووین. مە چەندەک، چەند مەواقفەک، چەند چیڕۆکەک ژیانا عومەری بۆ هەوە بەحس کرن. هەکەر خودێ تەعالا حەز کەتن ئەڤرۆ ژی چەند قسەتێت دیتر و چەند مەوقفێت دیتر ژیانا عومەری خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن بۆ هەوێن ڕێزدار دێ بەحس کەین. بەلکی عەسا وەلەعەلە ئەم بۆ خۆ ئیستیفادەی لێ وەرگرین و ئەم بۆ خۆ پەند و شیرەتا لێ وەرگرین، چونکی ژیانا سەحابیە خودێ تەعالا شوانا ڕازی بیتن ئپڕاستی بۆ مە هەمی پەند و شیرەتن هەمی دەرسن عیبرەتن هەکەر ئەم بۆ خۆ لێ وەرگرین و ئەگەر ئەم بۆ خۆ بەرێ خۆ بدەینە ژیانا وانا و ئەو بۆ مە قدوە بن. بەلێ بینەرێت ڕێزدار، ئەڤرۆ وەکی من گۆتی دێ چەند مەوقفەکە ژیانا عومەری خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن دێ بۆ هەوێن ڕێزدار بەحس کەین. مەوقفێ ئێکێ کو ئەم ئەڤرۆ دێ بەحس کەین ئەف مەوقفێە ئەف مەوقفێ دێ بۆ هەوێن ڕێزدار بۆ هەو بەحس کەین ئەوێ کو العام الرمادە. عام الرمادە ئەو ساڵە کو بسڕمان تویشی برسێ بووین و یعنی ساڵەکە حشک ساڵەکە بێ باران باران نەتباری و خەلکی دهن نەبوو بخۆن خەلکی شیر نەبوو بخۆن خەلکی گۆشت نەبوو بخۆن یعنی ساڵەکە حشکاتی و بێ بارانی و برس تووشی بسڕمانان بووی و تووشی خەلکی بگشتی بووی. ئەها لوێ ساڵێدا عومەر ژی خەلیفەیە. خەلیفێ بسڕمانانە و ئەمیر الموئمینینە خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن. ئەرێ مەوقفێ عومەری ال ڤێرێدا دێ چ بیتن؟ تو بێژی عومەر ال ماڵا خۆ ڕینیتە خارێ و عومەر بخۆ خارنەکا خۆش بخۆتن و خەلک ژی یێ برسی بیتن؟ نا ئەڤە کارێ عومەری نینە، ئەڤەش ئەخلاقێ عومەری نینە خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن. بەلکی عومەر و دەما کو ئەف ساڵە وەکی دبێژن عام الرمادە بسەر خەلکیدا هاتی و خەلک برسی بووی، عومەری سیند خوار کو نابیتن ئەو دهنی یەعنی روینی و هەر وسا شیری و گۆشتی بخۆتن حەتا خەلک تێر دبن لێ. دەما کو یەعنی خەلک کەنگێ خەلکی تێر خوار ژ ڤان تشتا و خەلک تێر بوو سیند خوار گۆتی وی وەختی ئەز دێ خۆم هەکەر نا ئەز ناخۆم. لەوما عومەر خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن بتنێ نانێ بزەیتێت خوار دبێژیتن جلدێ وی وسا یەعنی پێستێ وی جلدێ وی هەمی وسا ڕەش بوو بوو ژبەر کو هند یەعنی دهن نەخوار بوو و ڕین نەخوار بوو خارنا بێ دهن بەردەوام دخوار یەعنی دبێژن جلدێ وی هەمی ڕەش بوو بوو. بەلێ ئەڤە ئەڤە مەوقفێ عومەری بوو الڤێرێدا و ئەف ئاخفتنا مەشهوور گۆت، گۆتی، بئس الوالی ان شبعت بئس الوالی ان شبعت والناس جیاع، گۆتی خراپترین سەرکێش و خراپترین سەرکردە و سەرۆک ئەوە. Ewê ku ew têr bîtin dema ku xelkê wî yê birsî. Yanî eker xelk birsî bû û û serkirde yê têr bû, gotî ev e xirabtirîn serok e û ev e xirabtirîn serkirde ye. Lazim e serok jî û serkirde jî halê wî wekî halê xelkî bîtin. Yanî lazim e hayş xelkî hebîtin, hayş muanatêt xelkî hebîtin, hayş êş û janêt xelkî hebîtin. Yanî sehkenê eve mewqifê Umer yê Xwedê Teala jê razî bîtin. Eve hevalêt Pêxemberî ne eleyhî selatu weselam, eve sehabiyêt wî ne ewêt ku li medresa Pêxemberî silavêt Xwedê li ser bin perwerde bûyn. Yanî çawa dê lazim e îhsasê bi nexweşiyê xelkî bikin. Dema ku mesûl in çawa wan yanî îhsas bi mesûliyetê dikin. Sînd xotin dibêjtin ez rûynî naxwim heta xelk lê têr dibin. Çunkî bi'sel walî în şebi'et wen nasu ciya' xirabtirîn serok û berpirs ew e ew ê ku ew yê têr bîtin dema ku xelk yê birsî. Belê evê ye exlaqêt hevalêt pêxemberî Xwedê Teala ji wana razî bîtin. Lewma bînerêt rêzdar, dê bînî Umer yê xoştivî bû. Nav hemî xelkî de, xelkî hejê dikir, yanî re'yetê û xelkî hemî hej Umerî dikir, wekî me gotî Umer Yanî eve edaleta wî bû nav navbeyna xelkî de. Eve eve mewqifek ji mewqifêt edaletê. Wekî me eve çend xeleke behsê mewaqifêt edaleta Umerî dikeyn. Bi rastî eger em behs ji van mewaqifa bikeyn ewêt edaleta wî qet bi dîmahîk nayên. Bes mewqifekê dîtir ji mewaqifêt Umerî dê bo hewe niha behs keyn ew jî ji mewaqifêt yê tewazu'a Umerî. Yanî Umer dema ku serok e da sehkeynê tewazu'a wî ya çawanê ye. Dibêjîtin rojekê Umerî sîkê da çû, bazarî da çû, dibêjîtin gozek anku mesînek dibêjtin helgirtibû û dana bo ser milê xwe. Bi sîkê da çû ev goze dana bo ser milê xwe û bi rê ve çû û Umer emîr e, Umer xelîfê bisulmanan e Xwedê Teala jê razî bîtin. Îna hendeka pisyar jê kir gotî ya emîr el mumînîn te bo çi yanî ev goze dana ser milê xwe û nav bazarê nav xelkî da çî? Gotî bi rastî ez ji ber hindê we dikem çunkî nefsa min min pîçekê îhsas kir ku nefsa min yanî yê muceb bûyî bi xwe yanî ya ji wê were Dibêjîtin tu emîrulmumînînî, tu xelîfey. Îna divê dibêjîtin min viya nefsa xwe bişkênim. Tem berê xwe bidene hevalê pêxemberî Xwedê Teala ji wan razî bîtin. Sehkenê yanî çawa ew ew dizanin nefs nefsa mirovî çawa mirovî berev hîlaketê dibetin. Lewma Umer divêtin yanî wextê îhsasê pê diketin nefsa wî yanî pîçe Ew Umerê ku berdewam xwe dişikand, yanî berdewam netêla, yanî Umerî çi nefis li dev hebû. Digel hindê sehkenê, yanî dibêjîtin min divêtin nefsa xwe zelîl kem, nefsa xwe bişkênim, da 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 wisa hizir neketin ku yanî kesek mirovekê mezin e. Lewma belê bînerêt rêzdar. Yanî Umerî Xwedê Teala jê razî bin xetera û metirsiya nefsê dizanî, dizanî tekebûr çi exlaqekê xirab e, çi exlaqekê pîs e, çi çi reftarek û kiryarekê xirab e li dev her kesekî hebîtin. Çunkî dizanî Umerî Xwedê Teala jê razî bîtin ewel kes ku li beheştê hatiye derkirin, Ku şeytan e. Şeytan dizanî sera çi le'net lê hatine kirin. Dizanî sera tekebûrê bû. Çunkî Xwedê Teala gotê, Sucdê bo Ademî bibe. Ewî nebir. Bo çunkî nefsa şeytanî gote şeytanî, Tu çawa dê sucdê bo bey? Tu ji wî mestir î û tu ji wî çêtir î, tu tu ji agiriyê hatiye çêkirin û ew ji axê hatiye çêkirin. Metirsiya nefsê gelek e. Inne nefse le emmaretun bissû. Mirovî heker nefsa xwe berda, heker dîf hewayê nefsa xwe keft, yanî dê bîte ebdê nefsê û dê welê êtin, her çiya nefsa mirovî vêtin dê wê wê şolê pêketin. Lewma Umerî nev yanî viya ew ew hevsarê nefsa xwe bigirîtin. Yanî û derseke bo me hemî bisurmana lazime em bizanîn Metirsiya nefsê gelek e, em ebdêt nefsa xwe nebîn, ebdêt şehewatêt xwe nebîn, bi dîv şehewatêt xwe nekevîn, yanî her çî şehweta me viya, her çî her tiştekê ku ku hez û viyanêt me anku tiştekî ku nefsa me hez jê kir êdî em em dîv kevîn. Eve lazim e vê dersê em ji Umerî, Xwedê Teala jê razî bîtin, wergirîn. Belê bînerêt rêzdar mewqifekê dîtir ji mewaqifêt Umerî Xwedê Teala jê razî bîtin dê bo hewa behs kein di xeleka evro de ku dibîte mewqifê sêyê evê em dibêjîtin Telhe bin Ebdullah ku sehabiyekê pêxemberiyê Xwedê Teala jê razî bîtin behs ketin bêjtin şevekê şevan Dinya tarî ye, şev direng e. Dibêjîtin min hin dît Umer li mal derkeft. Bêjîtin wextê li mal derkeftî bêjtin ez dîf raçûm. Bêjî dîf raçûm heta min dîtî çûye xaniyekî ve, çûye malekê. Dibêjîtin piştî hingê Yanî wextê min zanî ew mal kişke ku Umer çûye tê de û çûye wê rê, dibêjî spêdê ez çûme wê malê, bêjî wextê çûme wê malê wî xanî min dîtî pîrejinek yê rîniştê xarê ew pîrejin, pîrejineka kore ya yanî wez'ê wê bê serûber û çavê wê jî her du kor e. Dibêjî tim min gote pîrejinê min got ew zelam ew ê tête vêre yanî bo çi tête vêre? Dibêjîtin welahî ev zelame eve çend heyv e her şev tête vêre ew tiştê ku min pêdivî pê pê hebîtin hacatêt min ew cih tînîn yanî wekî xwarinê û av û tiştê wisa bo min tînîtin û her wisa min jî paqij diketin yanî ew pîsatiya li bin min û ewê dî dibêjtin hemiyê bi destê xwe paqij diket û çîtin teb'an pîrejinê nedizanî ku ev e Umer e Xwedê Teala jê razî bîtin û xelîfê bisurmanan e. Dibêjîtin Telhe, dibêjîtin îna min gote nefsa xwe, min gotê fekîlet ke, min gotê xolî bi serê te bîtin ey nefsa min. Yanî te divêtin tu tu dîf Umerî digeriyê ya ji te were ku Umer xeletiyekê diketin, te divêtin yanî xeletiyet Umerî bibînî. Yanî Telhe wextê dîv digeriya ya şwê were ka ka Umer yanî bo çi çîte wê malê. Bêjti min gotê e'eferatu Umerîn tetbe' min gote nefsa xwe xolî bi serê te ne ya nefis tu tu yanî dîv xeletiyet Umerî digeriye ya ji te were Umer dê xeletiya ketin. Belê bînerêt rêzdar ev e exlaqêt hevalêt pêxemberî bû Xwedê Teala jê razî bin. Umer berdewam jiyana xwe hemî yanî hemî bo xelkî danabû, bo xizmeta xelkî, dêbînî pîrejnek li vêrê, şevê tacirek li wêra he, dêbînî yanî ku kes nîne heresê lê bigirîtin, şevê digeriyêtin, bi rojê digeriyêtin, berdewam muhtacêt xelkî dê bi cih înîtin, çunkî wî dizanî berpirsiyarêtî û mesûliyet barekê giran e, heker mirov helgirîtin lazim e heqê wê bidetê. Eve eve jî ew mewqif. Mewqifekê dîtir ji mewaqifêt Umerî Xwedê Teala jê razî bîtin. Ev mewqifê bînerêt rêzdar. Ew ê ku Eliyê kurê Ebî Talibî Xwedê Teala jê razî bin bêjîtin rojekê min Umer dî yedkete xar. Yedkete xar dibêjîtin min gotê te xêr e ya Umer. Dê kî veçî? Tu boç wisa yanî Ples çî û û tu yê mişeweş û wez'ê te yê durist nîne. Îna Umerî gotê, Hêştirek ji hêştirêt sedeqê yêt beytulmalê yêt dewletê gotiyê revî ez ê dikeme xar ji ber hendê da bibînim careka dîtir bînme ve. Îna dibêjîtin Elî Xwedê Teala jê razî bîtin bêjtin Min gote Umerî ya Umer qed et'ebte el-xulefâe min ba'dik bi rastî te ew xelîfêt piştî te tên te gelek ew westandin. Çunkî bo yanî Elî dibêjîtin ewa tu dikey ewa tu pê radibî ya Umer kêm xelk dişêtin wisa pê rabîtin. Bi rastî te xelîfêt piştî xwe westandin. Te yanî welê kirin lazim e ew jî çav li te bikin. Lazim e yanî ew jî wekî te berdewam yanî çavê wan li re'yetê bîtin, çavê wan li malê dewletê bîtin. Yanî sehkenê Umer yanî muhawele diketin, hêştirek ya ber zebûy cîtin, rad bîtin. xwe lê digeriyêtin da bînîtin çunkî dizanît beytulmal e, çunkî dizanîtin malê xelkî ye ne malê wî ye. Belê bînerêt rêzdar axir mewqif ji mewaqifêt Umerî Xwedê Teala jê razî bîtin dê bo hewe di vê xelekê de behs keyn ev mewqifê ye ku Eslem Xizmetkarê Umerî Xwedê Teala jê razî bîtin bo me behs ketin. Bêjîtin şevekê şevan ez digel Umerî çûyne Herra. Herra cihek bû dibêjîtin tijî ber bû mirov neçiya li ser wan bera li ser wan kevra biçîtin hin cihekê nexweş bû. Bêjî me hin dît yanî em bêjît wî menteqê pîşek pişevê rawestiyan bêjîtin me hin dît agirek diyar bû. Îna Umerî gote min ya Eslem. Bike xar. Dabkeyna xar biçîne def vî agirî eve hebît û nebît eve karwaneke şev yê bi ser wana dahatî û li vêrê yê timayn ka wana çi muhtacî heye. Bêjîtin em çûyn em lê nêzîk bûyn bêjîtin me dî me hind dît eve jinkeke agirekî helkirî û hindek biçîkê digel de dormandorî agirî yê dikom bûyn. Bêjîtin Umerî got. Silav li wana kir gotî Esselamu aleykum ya ehle dew'î. Silavêt Xwedê li ser hewe bin ey Xwedanêt ronahiyê. Vêca eve jî êk ji edebêt Umerî bû Xwedê Teala jê razî bin. Yanî negote wana Esselamu aleykum ya ehle nar. Bi edeb ve gotî Xwedanêt ronahiyê silavêt Xwedê li ser hewe bin. Negot Xwedanêt agirî. Belê Umerî gotê erê zehmet nebî nêzîk bîn got jinke jî gotê kerem ken nêzîk bin. Dibêjîtin îna çi wêrê gotî hewe xêr e bo ji wê şevê li vê manteqê û tu digel va biçî ka hewe xêr e yanî li vêrê mayn. Îna jinkê gotê gotê welahî şev bi ser me de hat û dinya jî sar e ji ber sermayê û ji ber şevê em neşiyan biçîn îdî em mayne vêre. Gotî pa ew çi tişt e li ser agirî? Gotî wela ve qazankeke min yê dana ser agirî. Gotê çi tê de? Got wela ava tê de. Got bo çi av? Tu wela ve biçîkê min ma biçîka dikire girî. Gotî bo çi dikene girî? Gotî bo xarnê dikene girî. Gotî pa ew çi tişt qazanê de? Gotî wela çi tê danîne bes ava tê de. Gotî bo av? Gotî wela bes da yanî min ê dana ser de belkî ev biçîke yanî hêdî hêdî ez ê dibêjime wan ev xarin heta hazir dibîtin. Yanî ez wana bi xaf lênim heta dinivin. Îna gotê yanî ji ber ji ber hindê min ê dana ser belkî binvin û heta spêdê û li ber vê sermayê û şeva tarî û li vî cihê nexweş ew ê dimayîn. Îna Umerî wextê ev zanî Umerî kiregirî û gote Eslemî bike xar. Pêk vewana kire xar çûne xaniyê ew xanî xaniyek taybet yê Beytulmalê hebû yê arî. Îna çûn çû wî xanî hindek ar îna û hindek duhin digel xwe îna ar û duhin îna û gote Eslemî gotê evî arî dane ser milê min. Îna Eslemî got ya Emîr el Mumînîn ez dê helgirim. Xizmetkarê wî bû gotê ez dê helgirim. Gotê ez dê helgirim. Ewî jî got ya Eslem gotê baş e ma roja qiyametê jî dê tu gunehêt min helgirî. Gotê îna dane ser milê min, dana ser milê wî û wana kire xar û çûne def wan jin ku biçîka îna dibêjtin Umerî qazan dana ser agirî û û hendek ar kire nav da û duhn kire nav da û dibêjîtin hind pift kire agirî bi xwe Umerî dibêjîtin rêyet wî hemî bûbûne dîkêl û hemî bûbûne xolî dibêjîtin heta xarin bo wana hazir kirî du saetan bêjtin wî pif kire agirî bêjî piştî xarin bo hazir kirîn dana ber biçîka û dibêjîtin Umer Digote wana bixwin, got ewana têr xar îna piştiyenge nivist li def wana ma heta nivistîn. Îna piştiyenge nefeqek jî da wana. Piştiyenge Umer zivrî hate def Eslemî, gote Eslemî bi rastî ya Eslem evan biçîka ji ber birsêt kire girî ve elhemdulîllah têr bûn. Belê bînerêt rêzdar, mewaqifêt Umerî yanî edaleta Umerî û rehma Umerî û soza Umerî û tewazu'a Umerî, reftarêt wî yê ciwan bi dîmahîk nayên. Mewaqifêt wî hin gelek in, heger em behs keyn yanî sal dê timam bît û mewaqif timam nabin. Bes li vêrê em dê evro hewe hêlîn, xeleka evro de heta xeleka bêt bimînin xêr û xweşiyê de Xudaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.